Derbarê girîngiya seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji bo Qeterê, min mêvanekî ye birêz Doktor Hewar Nêrweyî, akademîst û şarezayê peywendiyên navdewletî li stûdiyên me li Duhokê digel me be. Doktor Hewar, tu bi xêr hatî. Rojhelata Naverast di gorankariyên berdewam de di royê ciyopolotîkî, siyasî, aborî heta astekî jî ewlekarî. Ev vexwendina fermî ya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo Qeterê ji vexwendin cem we hene? Vexwendin yan şopandina hewe çi ye? Belê. Kek Ebas, gelek spas bo vê derfetê silav û rêzê min bo bîner û bîserê Kurdistan 24 baş bîtin. Heqîqet pisyara cenabê te û girîngiya devera Rojhelata Naverast di siyaseta navdewletî de taybetmendiyeke gelek girîng bi xwe ve heye. Ew jî çêbît bi komeka fakter û egera ve ye bes egerê here serekî ew taqa û wize em dibêjîn bi taybet neft û gaz rêja derdora 65 heta 70 sadê nefta dinyayê bû nimûne li devera Rojhelata Naverast û bi taybet Kendava Farsî derdikevîtin ku dûrgeha Qeter wek dewleteka serbixwe di nav vê dûrgeha Kendava Farsî de devereka geleka giring a stratejî ya derbaskirina van van boriyê neftî ye bo saha navdewletî de. Yanî rojane kek Ebas teqrîben derdorê 31 heta 32 milyon bermîlê neftê li Kendava Farsî derbazî dinya derve dibin. Pênc dewletê here mezinê dinyayê bo bo berhemînana neftê devera Rojhelata Naverast de ye. Tirkiye ku Iraq e, Îran e, Îmarat e, Siûdî ye, Kuweyt e û di heman dem de ku rêjeyeka wê jî behra wê jî bel Qeterê dikevît ji ber wê dûrgeha wê ya geleka girîng a di nav vê devera Kendava Xelîcî yan Kendava Farsî de. Ji ber wê yekê bi biçûna min milmilane jî wê wê milmilana serasê navdewletî jî pitir ser vê vê herêmê hebe hebîtin bi taybet Kendava Kendava Farsî. Ji ber wê yekê jî ev dewletê derdorê Kendavê her tim girîngiyeke taybet bi xwe ve heye. Dema îstîmara Brîtanya xwe vekêşe salet 1970 de ev dewlete bûne serbixwe Qeter jî ji wan dewleta bûye ku serbixweya xwe wergirtiye. Ji ber ehemiyet û girîngiya vê dûrgehê bêguman ev dewletê di xericî taybetmendiyek jeopolîtîkî gelek girîngî heye. Eger em behsê mijara Qeterê bikin Qeter, Qeter di çarçovê siyasî û muadilatê siyasî de taybetmendiya xwe heye. Eger em behsê Îmarat bikin di çarçovê muadilatê sekterê aborî de bi taybet taybetmendî girîngiya xwe heye. Em dizanin ku Qeter roleke gelek girîng digerîtin bi taybet di muadilat muadila bo nimûne ya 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 miyanrewa Îranî, Tirkî teqrîben heta radeyekê Ewropî Xerbî jî digerîtin û di heman dem de jî destekê gelekî dirêjê heye jî bi wan herêmê ku serastê cîhana Îslamî bi taybet bo mewzûê mewzûê ewan rêxrawê cida cida yê Îslamî Qeterê dewrekî yekcar zor çalakê hejî. Bes di heman dem de jî bi biçûna min eger em mijara aborî bi helsengandinê bibikin û seredana Berêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo bo Qeterê jî çêdibîtin jî silka êkê destpêkê herekeka iqtisadî û aborî û pêwendiyên iqtisadî aborî bijî bes di heman dem de jî ji ber mesalih û berjewendiyên aborî jî dibîte xaleka werçerxana giringa Parastina berjewendiyê siyasî jî dema ev rêkeftinê aborî têne duristkirin bû nimûne di navbera herêmê û Qeterê de bêguman pêgeheke siyasiyê girîng jî wê bihête duristkirinê. Zor baş e. Qeter weke te behs kir ku yeke ji wan welatên pêşkeftî di Rojhelata Naverast de di hemû aliyan de dixwazîtin li ser çi fakter, çi binema peywendiyên xwe digel Herêma Kurdistanê durist biketin? Belê. Xwe Kek Ebas min min negotiye ku Qeter welatekî pêşkeftî yê yê serasê Rojhelata Naverast de ye. Nexêr. Ji alî aborî ve, ji alî aborî ve mebesta min. Bo bo Belê ji layê aborî ve jî erek rehmê bi helsengandinê bi Qeterê bikin çunke bi rastî dîraseta ku wird me li serast çunke taybetmendiya min Rojhelata Naverast e di peywendiyê di navdewletî de ehemiyet û girîngiya Qeterê ez dizanim wek jeopolîtîkî bes di heman dem de jî rast e mewzûê iqtisadê û mewzûê hebûna gaz û neftê van van herêma welêkiyek û zengîniyeka taybet bibînît bes di heman dem de jî eger em mijara mebadeyê demokrasî û helsengandina wê miqarine gel welatê pêşkeftî bikin nexêr Qeter û welatê Rojhelata Naverast. Navarast di wê astê pêşkeftinê de nîne ku hemberî wan welatê di pêşkeftiyê di Ewropa û Ewropa Xerbî bikin. Nexêr. Bes di heman dem de jî em dizanîn jî Qeter ji wan dewleteke ku ku senga xwe ya heye di warê aborî û silkê aborî de. Heta rûrewekî gelekî giring yê stratejî yê parastinê, security, hem mewzûê istiqrar, parastina istiqrara siyasî jî Qeter Girîngiyeke taybet bi xwe ve pînî ji ber wê kî jî Emrîka jî girîngiyê bi hebûna Qeterê di dûrgeha Xelîcî didetin. Di heman dem de jî em dizanîn jî madem ev e dûrgeheka girîng e, madem sanga xwe ya parastina iqtisad û girîngiya xwe heye bo wê rûrewa cîhanî ya navdewletî ku Kendava Farisî wê wê dûrgehê derbas ket ji ber wê yekê jî Bi boçûna min bo hikûmeta Herêma Kurdistanê jî wê bibîte destkeftekî gelekî giring ê siyasî. Dema tu rêkeftinê di aborî siyasî aborî dirust dike gel herêmekê, ger dewletekê wekî Qeterê jî, bêguman bi boçûna min jî wê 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 parastî û berjewendiyê di parastî deverê bi taybet meselê silkê stratejî û siyasî de jî ekîd e wê bibîte hevpişk û hevpar Bo paşeroja Herêma Kurdistanê jî her çi nebît me vê tu nevê te. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beriya çendekê sekterê aborî de tecrubeka Zor baş e. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê berê çendekê di twîtekê de amaje vê çendê kir ku em amadey ne ji bo avakirina hevbeşiya nû. Mebesta wî digel Qeterê ye. Ev dirustkirina hevbeşiya nû digel Qeterê çi girîngiya xwe heye ji bo Herêma Kurdistanê di Rojhelata Naverast de? Belê. Bi boçûna min eger em bihên helsengandinê bikin bû ku seredana berêz Serokê Hikûmetê her Evrûke bû muesseseyeke Qeterî bê bi navê Damezrawe Qeterî. Xwe eger em bihên berê xwe bidene wê mesaja kurta ku berêz Serokê Herêmê Serokê Hikûmetê belav kiriye jî pitir di silkê okê perwerdê û perwerdê û mewzûê education û mewzûê bo nimûne yê aborî û iqtisadê Elaqatê di navbera wan de geş bele bele geşepêdana mirovî ev ê hemî ew îhtimalê tê Qeter di misteqbelê nêzîk de komeka wan hev nêzîkiyekê dirust bike gel Herêma Kurdî gel wan sekterê cuda cuda yê yê di Herêma Kurdistanê heye jî û ev e bi xwe bi boçûna min wê bibîte destkeftekî gelekî baş jî bo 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 misteqbelê Herêma Kurdistanê ku her çi nebîtin ev dewletê ku xwedan serborê iqtisadî û û geşepêdana mirovî ne bo bo maweyekê dirêjxayan hene. Xwe diçin jî heta radeyekê jî harîkar bin bo pêşxistina sekterê desteberkirina hêza mirovî û bi taybet bi taybet di warê geşepêdana perwerdeyî de jî bo nimûne bişên de'm û harîkariya Herêma Kurdistanê bike û di heman dem de jî em em dizanin jî ku Herêma Kurdistanê jî bi hebûna komeka konsulê cuda cuda û hebûna dergehekê wê nêzîk Gelê ketiya Ewropa û dewletê pêşkeftî jî ew diçêtin lînkekê dirust biketin di navbera Qeter û gele dewletê de jî. Yan jî Qeter jî ber û baje şêtin lînkekê dirust biketin bo piştgiriya Herêma Kurdistanê vebûna dergehê wê gel dewletê diyê yêt xwedan zebeleh û giring û bitaybet em bizanîn jî ku Qeter dewlekê gelekê giringê meadila siyasî ya Îranî Tirkî ye hey û îhtimalê te jî bi misteqbelê de jî boçîne bi silkê cuda cuda sekterê cuda de harîkariya Herêma Kurdistanê biketin. Zor baş e. Xalên hevbeş yên di navbera Herêma Kurdistanê û Qeterê zor in ku bikarbin sûdê ji ezmûnên hevdu welbigirin. Belê, bi boçûna min xalê gelek zor hene eger em behs ser bikin. Bo nimûne em ji bîr nekin jî Herêma Kurdistanê wan herêma ye ku demeke hatiye avakirin û demeke jî xwedan derba xwedan xwedan serboreke cuda cuda ava kiriye em behse bi taybet mijara 2003 wê ve em dibînîn jî ku niha pêgehê Herêma Kurdistanê serastê Iraqê pêgeheke yekcar zor giring e. Û şer'iyeteka bi temam ya destûrî ya HPG'ê Herêma Kurdistanê madde 117 destûrê Iraqê bo nimûne Qeter dişêtin bi rêka vê pêgehê hebûna şer'iyeta wekî herêmeka federal di çarçivê hikûmeta federal Iraqê de dişêtin rastexwe tensîqê rastexwe gel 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 hikûmeta Herêma Kurdistanê dirust biket. Bo nimûne bi hebûna wê hevsengiya ku Herêma Kurdistanê ser astê Iraqê heye wê wê hecimoniya xwe ya ya muadila siyasî ya pêkînana hikûmetê cuda ji 2003 wê ve heta evrûkiya ku li ser astê Iraqê heye jî ekîd e bo nimûne çişêtin heta radeyekê dewrê Qeterê çalak biket bo nimûne ser astê Iraqê de. Ev e nimûneyeke gelekî balkêş e ku em bişên bêjin mesalihê hevpişk em ji bîr nekin vî mewzûî de. Ya dî bibûna min, bibûçûna min ew girêdana fezayî ya di navbera Hevlêr û Qeterê de jî xwe ev e jî dibîte dergehekê rastaxwiyê teamul û peywendiya. Bo bo lêgorîna xalê tevpişkê bi taybet di silkê mirovî û wan muesesatê cuda cuda ku bo pêşxistina geşekirina silkê aborî de ku dişên bo biçûna min komeka wan xalê hevbeş di navbera yek û du de Yek ji xala din ya hevbeş ya di navbera Qeter û Herêma Kurdistanê de gaza siruştî ye ku Qeter li ser astê cîhanê weke tu zanî sêyemîn welat e ji bo berhemînana gaza siruştî li heman dem de Herêma Kurdistanê jî dewlemend e bo berhemînana yan xwe bijin yedeka îhtiyata gaza siruştî li Herêma Kurdistanê. Spas birêz Doktor Ewar Nêrweyî, şirovekarê siyasî û akademîst û şareza di karûbarên nêvdewletî de ku li studiyê me li Duhokê tu digel me bûyî.